Zebûra 49. Bona serekê muzîkê zebûrek lavên Korah e. Ya hemû gelno, wêya guhdarî bikin, ya hemû yên di dinê de dijîn guh bidin. Lawên gel, lawên began, hemû dewlemend û xizano, dê zaniyarî ji devê min ve biweşe û ramanê dilê min dê bibe fêmkarî. Ez ê guh bidim metelokan, ez ê mamika xwe bi lîrê ve bînim ziman. Çima ez di rojên xerab te bitirsim? Dema neyarên min î nêt xerab dora min bigirin? Ew bi hebûnên xwe ve ewledar in, bi serwetên xwe yî mezin ve pesnê xwe didin. Kes nikare berdêla jiyana birayê xwe bide. Ew nikare fîdye bide Xwedê. Ji ber ku jiyana mirovan pir giranbuha ye û divê bê dawî dev ji vêya berde. Ger ne wisa be mirov heta bê dawîbûnê dijî, wecê qebran nabîne. Ji ber ew dibîne ku zanyar dimirin, bêwac û ehmaq tune dibin û malên xwe ji kesekî din re dihêlin. Fikrê hundirê wan ev e, malên wan heta bê dawîbûnê bimîne û xaniyê wan ji nifşeyan derbazî nifşeyan bibin, navên xwe didin erdê xwe jî. Lê li ber hemû rewnaqiya xwe mirov derbas dibe mîna heywanên dimire û diçe ye. Rêya ehmaqan ev e, yên ku li pey wan tên ji gotinên wan zewqê digirin. Zêla dê mîna keriyan ber bi warê miriyan ve bên ajotin, dê mirin wan biçêrîne. Û dema berbang bavêje tên yên rast li ser wan ve serwar bibin û dijî ji dûrî xaniyê wan dê warê miriyan cesedê wan birizîne. Lê belê dê Xwedê canê min ji lepên warê miriyan xelas bike. Û bigire cem xwe. Zêla, dema mirovek dewlemend bibe, rewneqiya mala wî zêde bibe metirse. Ji ber ku dema ew bimire nikare tiştekî bi xwe re bibe. Rewneqiya wî bi wî re naçe qebrê. Ger dema di jiyanê de xwe kêfxweş bihesibîne jî û dema serfiraz be pesnahiyan bicivîne jî dê beşdarî nifşeya kalikê xwe bibe. Ew ku êdî tu carî ronahiyê nabînin. Li dijî hemû rewneqiya xwe dîsa jî mirov fêmxor e. Mîna heywanên dimire û diçe.